Dema ku tu feqîr bûyî baştir radizayî an niha baştir radizayî? Wala roj zane. Roj zane. Cara jî heye ştrasa ho heye. Hingî jî nexweş bû. Rast e. Ştrasa dî hebû. Erê. Nexweşnî dî hebû. Erê. Êdizinî dî hebû. Rast. Û îro cana jî êdizinî dî hene. Rast. Yani êdizî jiyana modern derkevin. Dünyayê de cîhanê de tu kesê pê xem pê muşkîle nîna. Belê. Hinek bazirgan hene an jî kesên serketî hene. Miro dema ku digel wan diaxive dibêjin mesela ez dipirsim pere bo te çi ye? Dibêje pere tiştek niye. Û bo min jî ev bersivekî ne mentiqî ye. Yanî eger pere tiştek nebe miro hewl nade ku pera peyda bike. Lê dixwazim li te bipirsim kengê tu dibêjî êdî bes e ez pera naxwazim yanî min têrî xwe peyda kir. Ez ê tu carî nebêjim. Tu carî wê nabêjî? Ne. Çima? Tu carî wê nabêjim. Ev ê ku ticaretê dikin, bazirganiyê dikin, tu kes ji bo nanê xwe naşixule. Ku ji bo nanê xwe bên na. Îro dev ji şixulî berdin heta sax nikarin wan perê xwe xilas kin. Erê. Demekî ne ji bo neyna. Erê. Ji bo çi ye? İnsan devê bi çekî ve meşgul bê. Mijûlbûn. Mijûlbûn devê hebê. Ya do jî devê insan feydeka wî hebê. Ka evê tiştekî bike. Em nava xwe de jî rehet bê. Rast e. Psikolojik men jî nava xwe de rehet bê. Naka mal robotekî û lêkê beredayî here bigere. Erê. Nexwe ku mesela ne ku bêhtir hecm bêhtir pera dike. Ew jî zanê hêdî çiqa qizin jî kê tu dev jî tiştê nû qizin jî kê berda. Tiştê niha heyî jî îro neşixulê heta saxa bixwe keyfa xwe mezîne dinyayê bigere cîhanê bigere jî xilas nake. Wê jî zanê. Lê dîsa ne şixulê. Ne ku bijî ez ê qizin jî ku ez tirsihim ez ê min pê pera. Ez bar nakim. Lê devê tijê me ho pera ji xwe re nexê baweyî. Yani devê tu nebêjî her tiştên pere ne. Yani pere tu ji xwe re rê wela rê qula mişkê. Ji bo te deynin ne şerefekê. Şixulê te rehettir kê. Heyata te xweştir kê. Xizmeta te bikê. Devê pere te xizmeta te bike. Devê pere te xizmeta miletê bike. Yê hevalê yani yê şirketekî bikin. Bir xizmeta te te be. Tu dibêjî zarokên xwe meselen hûn jî bibin bazirgan wekî min bikin? No. Nabêjî? Na. Naxwazî bibin bazirgan an jî nabêjî? Bibin bazirgan keyfa min ê. Keyfa min ê bê. Kem ji rima alîkarî jî. Lê ez nabêjim leh devê hûn wê tiştê bikin tişta ez dixwazim. Ez dibêjim tişta alîkarî em bezî şorekim. Xwendina hewa. Di rêya hewa de. Lê ez nabêjim çiku ez vê dixwazim xwe bielmîne vê. Divê ew bi xwe rêya xwe bi xwe bînin. Keyfa we devê bê. Çiku ku keyfa min bê ê ne ê ne keyfxweş bin. Rast. Bikin jî ne keyfxweş bin. Rast. Pirsyara dawî. Li Kurdistanê Xurtê me hene ku dibêjin em Kurd in, em xwe jî yanî biwestînin, em nabin tiştê mezin li dinyayê. Dibêjin çunkî gelek kes dibêjin Kurd ne wekî mîletê din in, ew nikarin pêş kevin. Tu dixwazî bi wan Kurda çi bêjî wekî kesekî ku Kurdî û serketî li Elmanya? Tişteke welê nîne. Kurd Heqeten mileteke zaf muhterem e. Însanê gelek baş nava wa Kurda de hene, nava me de hene. Gelekî gelekî baş. Însanê paqij in. Însanê durist in. Vê duristayiya xwe em biqulbêne bazirganiyê yan jî xwendinê nîne. Kan gelek tiştê mezin cîhanê de bikin. Tu kes cîhanê de ji Kurdan ne baştir e. Tu kes. Tu kes. Amerîkî jî Almanî jî, Îngilîzî jî. Carna jî belkî îmkanê we bêhtir hene. Rast e, ew rast e. Îmkanê dewlet didê we. Hikmeta we didê we. Belkî bêhtir hebe ji bo xwendinê, ji bo şixul. Lê vê tu kes tu cara nebêje wala em nabine tu tişt. Bele. Bifikre em hatine vê de dewletê ecnebî nava we de em çakan şixulê mezin bikin. Erê. Nava dewleta wa de, nava qewmê wa de em çi şixulê mezin dikin. Nava êşî we xwe de. Divê mirovê jî zanibê. Divê em ecnebî li vê de du cara ji yekê alman zîrektir bin heta ku em karibin bigihîne wê de yekê alman li wê de.